Berdevkê Serokatiya Tirkiyeyê eşkere kir ku Serokê Tirkiyeyê we kir ku Serokê Amerîka biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bide û çawaniya vekişandina hêzên Amerîkî bikeve warê cîbicîkirinê de. Di kongrekî rojnamevanî de Îbrahîm Kalin Berdevkê Serokatiya Tirkiyeyê ragihand ku biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bi fişara Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyeyê bû dema ku peywendiya telîfonî di navbera Erdogan û Trump de hate encamdan. Herwiha Îbrahîm Kalin Berdevkê Serokatiya Tirkiyê got jî ku ji bo aktîvkirina çawaniya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê biryar e şandeke leşkerî ya Amerîkî seredana Tirkiyê bike û li gel hevrêzên xwe yên Tirkî wê di vê hefteyê de bicivin û gotobêjan encam bidin. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê got jî ku peywendiya telîfonî ya ku di navbera Recep Tayyip Erdogan, Donald Trump de di çardehê vê mehê de hate encamdan gelek erênî û dîrokî bû. Îbrahîm Kalin eşkere kir ku Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê bi eşkere ji Donald Trump re gotiye ku pêwîstiya wî bi çekdarên ser bi PYD'ê ve nîne ta ku rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê ji nav bibe. Kalin tekez kir ku Amerîka û Tirkiye bi hemahengî karin rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li Sûriyê ji nav bibe û ewlehî li navçeyê berqerar bikin û xaka Sûriyê jî biparêzin. Ji bo vê meremê Tirkiye razîbûnê ji tu aliyekî wernagire. Di berdewamiya gotina xwe de Brahîm Kalin got ku Tirkiye dergeh li pêşa kirîna sîstemê Patriot yê leşkerî daxistiye û hîna dergeh vekiriye û Tirkiyeyê çavereya dawîn pêşinyar e derbarî sîstemê Patriot. Di dawiya gotina xwe de berdevkê Serokatiya Tirkiyeyê got jî ku bi vexwendineke fermî ji aliyê Recep Tayyip Erdogan ve di sala 2019 an de Donald Trump Serokê Amerîka wê seredana Tirkiyeyê bike.